Temaşevan hêja da ku em bizanin ew ketîbe niha çi dikin. Henîfê Silêman li ser sînorê Kobanê û Bakurê Kurdistanê bi me re ye ser hêla telîfonê. Kak Henîfê dem baş. Dem baş, dem baş hewa. Kak Henîfê tu serkirdê ketîbeya Bazên Kobanê yî. Belê. Belê hûn li ku derê ne niha? Belê em duho em duho ji em duho me zarokê xwe derxistin ko derveyî Kobanê. Belê. Em vegerine Kobanê. Belê. Belê em niha em niha teqrîben Kobanê de ne. Ketîbeya we amad. Belê, belê. Belê. Kak Henîfê, ketîbeya we amade ye endamên we li hev bûne hemû careke dî de hûn got vegerin Kobanê. Xwişka Delal ketîbeya me hevalê me hemî teqrîben bela bûn. Em vê fetrê Kobanê de hene xort, me xort kom kirin, me sê caran xwest em mecmuake çêkira wek rengî ketîbakê em têkevin şer û berî vê mehekê Meşruek hebû na em herin cebhê taban bi mubaderê mubaderê kantonê reîsî kantonê Enwer Mislim mubadere kir ku em herin nuqtakê li cebhê bibin û em dawê ji xorta re bişînin û em herin cebhê taban refid bû a niha dîsa em gel em mecmuek xort cahiz in em em ser sînorê ne û li cahizir em têkevin Kobanê. Tamam ser ez alo. Belê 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 fermo kak Henîfê. Em ser sînorê taman hevalê me nikarin têketin Kobanê. Heta di hundir Kobanê de hevalê me hebû çek tune ne. Pir caran dibû sebeb em nerin şer em dibê bin ala YPG'ê û ne bin ala YPG'ê. Meşrû hebû meclis Quweta ki çêke dîsa feşilê. A niha em ke têkevin Kobanê bi navê Kobanê, bi navê xortê Kobanê ti al ji me re ne muhim in. A muhim ji me re em Kobanê înqaz bikin. Ji me re ne muhim e ew xîlafatê siyasî naberê ti ehzaban ew ti meclisan de ji me re ne muhim e. Di rêya rêya televîzyona we de ez banga xortê Kobanê tevayî dikim, xortê azad dikim. Werin tev me bibin em têkevin Kobanê. Bi minasebe em bangîne rîcal emal, em bangîne welatparêzan ê şerîf bikin, bangîne me bikin, me deem bikin, em têke Kobanê, em misteed ji bo Kobanê bên kuştin. Belê. Şêr Kobanê de hene, xort Kobanê de hene. Belê. Kake Henîfê, rê li ber we vekiriye go hûn herin li Kobanê şer bikin dijî DAIŞ'ê? Rê rê Yanî ji aliyê Tirkiyê ve ji aliyekî her wiha ji aliyê kantonê ve hûn dikarin herin. Heta heta di kantonê de me yanî di hindir kantonê de hindir cebhatan de yasax bû em herin şer illen bi navî wan û pir şexsiyet hene ê wek min dîsa ne meqbûl bin herin şer. Ji bo wê em têkevin Kobanê di hindir Kobanê de em Ke kolanê xwe, ke bajarê xwe, ke zarê Kobanê em tê de dibînin himêya dikin. Kes nikane me bivenihîne, bi îtîbar em zarê Kobanê ne. Belê. Kak Henîfê te behsê jî kir go Enwer Muslim dawa we kiribû go hûn jî werin şer bikin û berevaniyê li ber Kobanê bikin lê we refid kir vê tiştê. Ji ber çi? Ê ê min nas kirî ê Kobanê, ê kantonê Kobanê, Museqefînê Kobanê ew ê hikûmeta Kobanê de cema ti mişkile niye, mişkile tune bû. Hem ji me re tune bû, hem ji wê çawa ku dawê ji Meclis Wetenî re çêkirin ku quweteke çêkin, hêzeke çêkin cem wan jî ti mişkile tune. Mişkile ne di Kobanê de, ne di navberî her meclisê Kobanê, mişkile di derveyî Kobanê, mişkile di Qendîlê û Hewlêrê û di di mekatibê ewriqê erwiqê îqlîmî de ye. We çima refid kir? Ti mişkile em digin hev. Ti mişkile li cem me tune, mişkile li cem Hewlêrê û Qendîlê ye. Belê. Baş ji ber çi hingî ketîbeya we hat hilweşandin û veqetandin? Ketîba me hat hilweşandin bi navê eno em em ribbe me têkevin Kobanê ji bo emîl em karekî ji bo da ji bo cêş muarada ew îtîlafê cizek sewra Sûriye me xwe tereh kir. Ne ji bes didî didî ketîba me bû dijî ketîba me bû. Ev karê bû dijî meşrûa meşrûa wetenî bû. Dijî meşrûa ku kurd têkevin sewrê. Em îtîham û gelek îtîhamat hewan îtîhamata merfûd bûn û û hemû zanin ew îtîhamatana ji bo çi bûn. Ketîba me ne bes ne bes pkk ew PYD şerî me kir. Na meclis wetenê jî em deam nekirin. Ehzaban jî em deam nekirin. Museqefînan jî em deam nekirin. Ne rical emalan em deam nekirin. Kesekî em deam nekirin. Wana şerî me kir. Wana em hevalê me kirin hepsê. Ez kirim hepsê. Merfûd bû ev ketîba li cem wan bimeşiya. Ev ketîba me em îjbar bûn ji bo ji bo sewra mesarê xwe hat guhêrandin. Aliyê tu deam û mutabaa tune be em nikarin îstîmrar bibana û pir caran hevalên me sê rojan birçî dibûn. Cem me zexîre sîleh jî tune bû em diçûn cebehatan me bi çekê bi çekê ketayê vî dîn şer dikir û bi navî wan şer dibû. Feqet ê me te'bê me bû û tedhiyat ji me dabûn. Belê zor spas kak Henîfê Silêman Serokê Ketîbeya Bazên Kobanê ji Sirûcê til gel me bûyî.